غەریبی، غوربەت، مشەختی، مەهاجری، دەربدەری و دووروەڵاتی هەموو ناوێن ئێشەکێنە. ئێشەکە کو خۆ کوردی ڤەدبێژە، ئێشەکە کو سینۆر بسینۆر، دەربدەر ji Kurdistanê heta bi Biyanistanê mîna janeka bêderman diherike. Gelek hokar û sedem komî serhev dibin û mirov neçar dikin ku ji welatê xwe koç bike, wek rewşa siyasî û aborî û astengiyên cûr bi cûr yên ku derheqê Kurdan li welatên ku li wan hatine dabeşkirin tên kirin. Pir caran jî xerîbî lîs û hêlîna xwe li welêt bi xwe çê dike. غەریبی واتەیاوێ gelek dijwar e. Lê gava ku em werin xerîbî çima wateya xwe da û çima derket û çima bi însan re pêk hat, di baweriya me de xerîbî ji welat dest pê dike. Wateya wê li welat tê avakirin heta ku ew mirovê Kurd yan ew însan berê xwe didê xerîbiyê û dev ji welatê xwe dibirdê. Ji ber gelek sedem û gelek eger hene gava ku xerîbî bi wî însanî re tê avakirin. Kurdan ev derd nekişandiye. Nexasim niha Kurdên Rojavayê Kurdistanê qefle bi qefle û karwan bi karwan di av, bejayî û asman de wek çivîkên qutifî berê xwe didin Xerîbistanê. Çimkî xerîbî û xerîbistan eger ne cêwiyê Kurdan jî bûbe, belê destbirakê dîrok û qedera wan bûye. Xerîbî di dîroka Kurdan de ne diyar dike nû ye. Ev tiştekî kevnare ye heqîqeten. Ji ber eger em li tarîxa Kurdan em meyzînin, em ê bibînin ku gelek koçberî û gelek barkirin ji gunda, ji bajaran yan jî ji herêmekê heta herêma dîtir yan jî ji parçekê heta parçeyê dîtir gelek mehacirî û çûn û hatin çêbûye. Ev tiştekî ne nû ye û em bihêvîne ku ev mesela xerîbî di nav Kurdan de hedek jê re pêdanîn û nema Kurd xerîbiyê û tema wê nas bikin yan bibînin. Lê mirovê Kurd her çi qasî di nav agirê dûrwelatiyê de bisincire jî û keder û kulên xurbetê êrişî cegera wî bikin, hezkirin û bêrîkirina welat roj bi roj di nav hina de zêdetir dibe. Çimkî eger dayîkên xelkê bibûna dayîka mirov, dê welatên Biyanistanê jî bibûna welatên Kurdan. Lewma bêrîkirina welat agir e û herdem di dilan de vêketiye. Bêguman
بیریکردنا وڵات ji mirovê xerîb naçe û ji ti kesî naçe. Ê min bi taybet ji ber ku ez ketim Swêd de, welatê Swêd, emirê min 5 sal bû. Yani ti carî ez welatê xwe ji bîr nakim. Ez bêriya wastêrkê esmana tirmê mixêl, ez bêriya wê rojê wê heyva ku derdiket ji ber ku ew heyv û roja ku îro ez vir dibînim, ne ew roj û heyva ku welatê min bû. Bêhna wê, rengê wê ne ew bû. Ji ber wilo bêrîkirin dibe weke tiştekî bi insan ve heta mirinê. طیرکên xemgîn û dilsoz çiqasî dûrî axa xwe bikevin jî hesreta dayika xwe ji bîr nakin û herdem çavê wan li wê rojê ye ku li asman, xwelî û zayîngeha xwe ya pêşîn vegerin. Bessam Mistefa, Rûdawê.